Spas niha gava me wê vê fikra pakê û vê xebata pakê me dest pê kirê, helbete em li ji hêvê nehatin. Em nav vê civatê li vî welatî em dijiyan û em me dizanîbû 35 sal e siyaseta Bakurê Kurdistanê yek reng e yek deng e û ew hêz û dor û ber û partî û grûbên ku Tradisyonên ku ji derveyî pkk şikesteke mezin xwarinin û ev kadroyên ku îro pak jî û grûbê din jî tê de ji wa tradisyonina tên, ji wa rêxistina tên, eva bi serê xwe bi serê xwe problemek e. Civata Bakurê Kurdistanê 35 sal e bi nifşê nû bi taybetî bifikirin ji ji 85 heta îro ew kesên ku Xwedê danin an di wê demê ne 10 salî bûn îro 35 45 salî nin bes dengekî PKK û vê dawî îşte rêxistinê wê HDP tenê nas dikin. Niha tu di vê atmosferê de gava derkeve tu bixwazi siyasetê bike helbette tu tê li keda xwe berê xwedî derkeve tê li li xebata neteweyî niştimanî ya li Bakurê Kurdistanê hatî tê xwedî derkeve wek ku PKK dibêje tarîxa Kurda bi mir dest pê bûye, tarîxa netewî a doza netewî bi min dest pê bûye. PKK di civata Kurd de ev bi cî kiriye. Yanî û civat jî ji ber ku kes tune bûye heta radeyekê ji vê bawer kiriye. Beriya her tiştî me wek pak Me got em xwe wek arkeologê doza neteweyî dibînin di eynî wextê de. Yanî em ê nîşanî miletê xwe bidin ku beriyê beriya salê heştêyê jî bi dehhezaran bi sedhezaran potansiyelek netewî niştimanî hebû li Bakurê Kurdistanê, xebatek gelek baş hat kirin lê şikestek hatî xwarin. Kes nikare wê xebatê tune bihesibîne. Ji ber wê jî me got wek pak em xwe berdewamî û arkeologê wê xebatê gişî dibînin. Lê çaxa em derketin sehê me ji bo çi me behsa yekitiyê kir, yekrêziyê kir, ew ê ku nêzî hev û wek hev. Pir muhîm e. Gava ku tu dizanî vay li Bakurê Kurdistanê hişmendiyek ku bîr û bawerî û siyaseta neteweyî niştimanî qels kiriye. Hebûna miletê Kurd, Kurdistan, statuyeke siyasî, ev hişmendî li Bakurê Kurdistanê ji aliyekî vî lawaz bûye û û siyasetek li ser vê tê meşandin. Û tu alîkî jî di dewlet heye. Gava tu li vê tabloyê de, di vê vêneyê de heger tu ê wek te, ê nêzî te difikirin, tu hêza xwe neki yek, win ew grûbên ku wek hev sê çar dikanok bi hev re herin cem xelkê hîç em ê baweriyê nedinê. Ji ber wê destpêka fikra pakê ev e ku û îro jî ev e. Em dibêjin yanî şikestek pir mezin me xwariye, li ser vê şikestê wek tiştek tune bijî em nikarin rêk hebin. Lê tiştek heye, fikr û siyaseta îro me daye nîşandan, ew bernama ku me daye em dibêjin li gor ji nû ve vejîna hişmendiya netewî niştimanî li Bakurê Kurdistanê bernamayek esasî ye, bernama pakê, bi vê maneyê em bi bernama xwe bawer in. Lê bername û fikr û siyasetên rast tenê têrê nake. Civat hîpnotîze bûye, civata Bakurê Kurdistanê niha em va grûb û partiyên dî em gijê dûr ketinin. Divê di vî warî de em careke dî li xwe vegerin ka em ê bikaribin çawa vê hîpnotîzeyê derzekê lê bixinê, em ê çawa bikaribin fikrên xwe rast bigihînin civata xwe. Bi wê maneyê em lê binerin, wî şeş sal û nîvê ew ê di xebata pakê de bi ya me bi taybetî di heta 2015 16 ku ev şerê vê dawiyê dest pê bû û mesela sîstema serokatiyê gelek rê li ber gelek xebata girtin û şerê xendeka jî hûn dizanin darbak mezin li tevgera siyasî û sivîl xist. Vana tesîra wê li me jî kirin. Lê pakê da nîşandan ku li Bakurê Kurdistanê ê herî zêde hişmendî û xebatên neteweyî Kurdistanî da pêş, ala Kurdistanê da pêş, dîroka Kurdistanê derxist holê, hêdî hêdî ew civîn û konferans derxistin pêş û vê ser vê hişmendiyê got civakta Bakurê Kurdistanê divê ji nû ve bê organîzekirin, pakê di wê manê de xebatek rêk û pêk kirî lê em negihîştin hîna armanca xwe. Em negihîştinin gênca, em negihîştinin potansiyela jina. Ew civata Bakurê Kurdistanê ku ji gelek pêkhateyên etnîkî, dînî, mezhebî û civakî pêk hatiye, em negihîştinin wê potansiyelê. Lê divê em di vir de xebata xwe îro careke dî li xwe vegerin, ka di kê derê de kêmayî xeletî heye û em ê bi çi şêweyê bikarin bigihêjin civata xwe, di vî warî de ji nû ve nirxandin lazim e. Lê em baş dizanin ku pak bi rastî jî dengê bêdenga ye. Ev tiştê ku em dibêjin di nava civata Kurd de, nava civata Kurdistanê de cihê wê heye û wek bûye yanê wek dengê bi milyona bêdenga em dibêjin. Lê heta ku em bikarin vêya rêxistinî bikin, elbette xebatek û rêkek pêk jêr lazim e. Di vî warî jî de, di vî warî jî de gelek astengiyê ku dewlet derdixe pêş me heye û astengiyên ku ew hişmendiya ku îro mesela HDP dibe netewa demokratîk û Cumhuriyeta Demokratîk welatê hevbeş li ser vî esasî siyasetê dike lê di aliyê di jî de grûbên xwe Kurdistanî tarîf dikin ew grûba jî li dora xwe dicivîne ev jî karê me zehmettir dike di nava civata Bakurê Kurdistanê. Yanî PAKê xwest ku bi ew partiyên ku Kurdistanî ye hêdî hêdî bingehekê çêbike, ku em nikaribin yek jî em tifaqa çêbikine hevkariya û em rêkê vekin, em em derzekê li vê bêdengiyê li vê hîpnotîzeyê bixin. Lê mixabin em dibînin ji ber siyasetên hindek aliyên me yî Kurdistanî ku siyasetên xelet tê meşandin, dîsa xwe bin siya HDP'ê de ev proje qels dibin. Lê em hêvî nin niha pak, PSK, PDK Bakur, Pêl Kurd, Tevger di vî warî de diyalogek me, danûstendinek me heye. Em dixwazin ev îş were, ev karê doza azadiya Kurdistanê ya muhîm em bi fikra xwe û bi bîr û baweriya xwe bawer bikin û em em li ser wê xeta xwe netewenî bi biryardarî bimeşin. Pak di vî warî de problema wê tune. Mesela serokatiya divê em rast e, serokatî gelek muhîm e, lîdertî gelek muhîm e. Lê divê kultura nû ya civatê ya dinyê û ya Bakurê Kurdistanê jî em em bikaribin kultureke nû ew bikin. Ez pir vekirî dibêjim. Mesela niha em li partiya xwe li PAKê wêneyê serokê xwe min got ne hewce ye. Kongra di wêne datînin vana ne hewce ne em tiştî nû bidin civata xwe. Yanî em em xwe bi lîderekî nedin nasîn. Lîder jî eynî wek hevalekî ye, wek wek endamekî, wek rêvebirekî ye, îro hebe sibê tune ye. Em bikaribin di nava xwe de berendamê serokatiya, berendamên lîdera bikaribin hêdî hêdî perwerde bikin û bigihînin. Bi wê manê ez wek serokê PAKê pir bi dilsozî ez îro karibim serokê PAKê bim, sibê ez karibim endamê wê bim û bi can û dil jî bi hemû îmkan û zanebûna xwe jî ez ê di nav vê xebatê de bim. Divê em di vî warî jî de fikreke nû ew bikin. Yanî îlla em em rabin li ser seroka siyasetê bikin ne rast e. Proje pir muhîm in, em bikaribin bi civata xwe bidin fêhmkirin. Civata me ku vêya fêhm bikin dê mesela serokatiyê jî fêhm bikin û mesela ku em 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 xwe nekin fotokopiya hineka. Civata Kurdistanê ew henin ê li ser vana siyasetê dikin henin, divê em bi xwe bikaribin kultureke nû bidin civata xwe, ne serokê partiya, ne navê partiya, ne ew formatê ku çêdikin yek jî ne wek divê qutsal û pîroz û ew e. Ya muhîm doza miletê me, doza azadiya Kurdistanê ye, em bikaribin li ser wê xebata xwe bikin. Helbette wek pak em di nava xwe de me di cotmeha 2020 de kongra xwe yê duyemîn a asayî me li dar xist. Hûn dizanin derheqê pakê jî doza girtinê heye û me parastina xwe bi kurdî û bi tirkî di Dadgeha Qanûna Bingehîn de kir. Ez dixwazim di vî warî jî de bibêjim me parastinek bi rastî jî rêk û pêk kirî di aliyê hiqûqî jî de aliyê siyasî jî de me bernama xwe parastiye û me li gor qanûnên Tirkiyê jî li gor destûra Tirkiyê jî de ev doza ku li me hatî kirin me pûç kiriye di aliyê siyasî jî de me li em navê xwe û li doza xwe û li hebûna miletê xwe û mafê çarnûsiya wê em lê xwedî derketinin. Pakê pakê di vî warî de di mesela zimanê kurdî jî de ez dibêjim em bi xwe wek kultureke nû em dibînin zimanê pakê yê siyasetê yê navxweyî jî yê derveyî jî kurdî ye û û vê dawiyê mesela kurdî demekê bes kurmancî derdiket pêş niha pak temama daxuyaniyê xwe bi kurmancî û bi kirmanckî zazakî dide vêya jî wek prensîbekê em Êdî me di şexsiyeta pakê de dayî rûniştandin. Helbete bi tirkî jî ji ber ku em siyasetê dikin bi tirkî jî em ê daxuyaniyê xwe bidin. Lê zimanê pakê esasî kurdî ye. Vê manê jî ji me re muhîm e. Kêmayê me pir in. Em em ew potansiyela me xwestî em ê bigihêjinê civata Kurdistanê em negihîştinê. Lê bernama me û fikrê me û dilsoziya me li ber çava ye. Bi vê manê jî em li ser riya xwe bimeşin.